Ji Rojavayê Kurdistanê dema we xweş be temaşevanên me. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Hêvî mêvanê mala we ne. Temaşevanê me îro em hatine Bendava Tişrînê, Bendava Berxwedanê, Bendava Şehîda. Em derbas dibin nava dayika em helwestê wa digirin. Çawa li bendavê jiyan dikin, îro çend roj çawa li bendavê berxwedan dikin em helwestê wa digirin. Em hêvîdar in hûn demeke xweş bi me re derbas bikin, li gel me bin. Belê temaşevanê me ji rêzên çalakiyên me ê Bendava Tişrînê ana em hatine bexçayê Serokatî li vê de dayik bi me re hene em dixwazin ji va dayika bipirsin helwestê wan li vê de li bexçe û çalakiyê wan li Bendava Tişrînê çawa dimeşin. Merheba ji te re yadî. Ser çava. Çawa yî? Baş in, spasiya we dikin. Baş in. Hûn hatin îro bexçayê Serokatî îro çend roj hûn Bendava Tişrînê ne em dixwazin zanibin Helwestê we li bendavê hûn bi vê germayê hatine em dixwazin hûn ji me re diyar bikin. Belê ji xwe bi rastî em di rojê yanî rojê pîroz û dîrokî em di dîroka Sûrî de bi taybet em derbas dibin û di şoreşa Rojava de. Bi rastî gelek temen me danî. Em karin bêjin bi hezara însanê xwenî çavreş me danîn di şoreşa Rojava de. Lê her em dibêjin hedef û armancê me ge em destkeftigê Rojava ji va dagirkera em biparêzin û em bigihên asta serkeftinê. Ji bo vê najê ji xwe em tev dizanin ev 93 roj, çar roj belkî giya 95 roja li ser bendava Tişrînê êrîşê giran dihatin meşandin. Hemû quwetê xwe bi taybet wek dewleta Tirkî xwestin vê bendavê jî dagir bikin. Gelê Rojava, gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî ji vê avê, ji vê xwezayê, ji vê erdê, ji vê gi îro gi bendavekî gi her gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî wek xweza li ser jiyan dike, her dixwestin vêna jî dagir bikin û carek di vî miletî ji her tiştê xwe, ji av û erda xwe bêbar bikin. Lê bi rastî bi berxwedana vî gelî, bi tekoşîna vî gelî û em karin bêjin bi deha me şehîd jî di vir didan, ser bendava şehîda me şehîd jî dan heta ku em karibin vê bendavê biparêzin. Lê hêdî hêdî em giyan rojê xwenî dawî rojê destkeftiyê xwe û îro em tev dizanin îro Du roj sê roj gelê miletê Cezîrê em li vê bendavê berxwedanê dikin û îro jî bi taybet em li daristana Rêber Apo îro em li vir hatine em şahiyê bikin. Ev jî hemû bi ked û xebata gi vî miletî li vir meşand û bi quwetê me nî Qesedê gi îro parastina vir kirin û bi deha me me şehîd jî di vir dan lê em giyan rojê xwe nî dawî. Di hundirê Bendava Şehîda de îro rojê herî xweş û dîrokî em tev dinerin. Bi rastî belkî em çiqa bêjin em nikarin hestê xwe bînin ser ziman. Wek dayik rojê herî dîrokî di vir de em derbas dibin û saetê herî dîrokî em derbas dibin. Carekî de em karin bêjin dîsa jî em bêjin heman heman belkî Di Rojava de ya di Bakur û Rojhilatê Sûrî de belkî hîn jî bi dawî nebûyî, hîn jî êrîş li ser me ne. Lê em dibêjin her dirûşmeya me bi şerê gelê şoreşgerî em ê bigihên asta serkeftinê. Ev dirûşmeya gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî û her di paraznama Rêber Apo de û dirûşmeyek ji ê Rêber Apo jî dibêjin bi şerê gelê şoreşgerî hûn ê bigihên asta serkeftinê. Her yanî dirûşmeya me ev e bi rastî. Lê dîsa jî yanî bi taybet îro em li daristana Rêber Apo ne, em her dibêjin em wek hereketa jin, em di bin dirûşmeya jin jiyana azatî de em qet xwe azad nabînin heta ku em azatiya fîzîkiya Rêber Apo em misoger nekin di nav xwe de. Hêviyê me ew in ku carekî di rojekî di xweş. Bi Rêber Apo re em vê daristanê carekî di em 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 şahiya bikin. Ji ber vê na jî em dibêjin yanî azatiya me bi azatiya fîzîkiya Rêber Apo re misoger dibe. Ê de baş ya dê saeta te xweş û em serkeftinê ji bo kar û xebatê we dixwazin û em dixwazin ev çalakiyê we bi ser kevin û serok jî azad bibe û leşkerê me jî bi ser kevin û bendava me jî em ji destê dijmin derxin ew berê di destê me de neketî bes em bi ser kevin û bendava me bi me bimîne. Ekîd em spasiya we jî dikin û em jî dibêjin em bi israr in em giyane asta serkeftinê lê hîn jî em dibêjin em ê bigihên asta serkeftinê û bi taybet jî bajarê me nî dagirkirî ji xwe yek jê israrkirina me jî vegerandina gelê Efrînê, Serê Kangê, Girê Spî û carekî di bi hev re Proja Rêber Apo dibêje aşitî û civakek demokrat, em jî her dibêjin aşitî û civakek demokrat em vî gelî bi hev re jiyan bikin. Temam yadê spas gelek spas ji bo te. Serkeftin ji bo gelê Kurd. Serkeftin ji bo te. Merheba. Helo ser çava heval. Qewet biştar yadê. Sax bê heval. Yadê îro em dibînin hûn li bendavê ne nêzî sê meha nêzî sed rojî çêbûyê çi helwestê we ne peyama we wek jin Îro sê meh hûn li vir berxwedan dikin, nobeta we berdewam e. Wek jin çi peyamê te ne li vê de tu li bendavê yî? Em jî xêratina vê qenatê dikin û em ê spas dikin. Heval ev kete meha siya de ev sê mehê me em ji bajarê Qamişlo em dirajine kefenê xwe em bi xwe tênin ser vê sedê. Yanî wextê em berê xwe dine vê seda bendavê, seda şehîda, seda serhildanê, seda av û enerjiyê milet em berê xwe didinê de em zanin riya hatinê ya em nevegerin. Rexmî wilo jî em tu carî natirsin. Em qeseda xwe bi tenê nahêlin. Yanî bendava me înşallah wê bi ser bikeve û qeseda me jî wê bi ser bikeve û em ji pişt qesedê venagerin û em dest ji bendava şehîda bernadin heta nuqta dawî got laşê me de heye em ê di ber welatê xwe de erda xwe de em ê kar bikin û em ji pey qewetê eskerî hemû em venagerin. Îro ev bendav bendava şehîda ye bi xwîna şehîda hatiye avdan em jî weke jin Em li xwîna va şehîda xwedî derdikevin û em li em li qesedê xwe xwedî derdikevin û em dibêjin malbatê şehîda sersaxiyê ji war dixwazin û em dibêjin girtîkê di zîndana de Xwedê şefayê ji war biçênê ji birîndarê me re acil û em tu carî ji pey qesedê venagerin weke jin em dayîk ji pey qeseda xwe ne. Di her milî de, di her cûrî de em pişta wê nakê digirin û em ji pişt venagirin. Heta roj ev 14 salê me dewleta Tirk bi topê xwe û bi teyarê xwe tavêjê me. Em nema ditirsin. Weke bavê teyar gotî me kirasê mirinê me qetandiye. Miletê me yanî teyare ser serê me rî natirsin, baz nadin ji welatê xwe. Em jî xwediyê vê axê ne, em jî cizikî ji vê Sûriyê ne. Ne dewleta Tirk û ne hevalbendê xwe nikarin tu carî bi topê xwe bi teyarê xwe me bitirsênin. Em dibînin teyare anî ser serê me rî, em tu carî natirsin û serkeftin ya Kurda ye. Kurd gihane astikê ku heqê xwe bigirin. Em zaxwe li dîrokê dane û YPJa me jî mil bi milê Qesedê şer dike himberî DAIŞ. Yanî dewleta Tirk tu carî nema karê. Mawê herê çiyê, mawê bê rojava, mawê herê dewleta. Yanî Kurd weke raya pirîzê li hemû ciha şîn hatine, berxwedanekê dikin, serhildana derdikevin. Yanî li ser xwe qebûl nakin Kurd. Ser fikir û felsefa Serok Apo em kar dikin û mêjiyê me hemû fikir û felsefa Serok Apo ye. Em tu carî natirsin. Em weke dayîk çi ji me bê xwestin îro di ser seda şehîda de Em ê pişta Qesedê bigirin heta em di hêzê cewherî de em rajine cebilxana xwe, em derdikevin pişt Qeseda xwe, çiqa ew pêş dihere em ê pey diherin û em natirsin û siheta we xweş. Merheba. Merheba serçava. Qewet bijwere. Spas saxwe. Dikarê peyamê xwe, helwestê xwe wek jinik Kurd tu hatî vê de nobeta bendava Tişrînê digirê, tu ji me re helwestê xwe bêje. Silav û rêz ji bo heme xebatkar û temaşevanên Stêrk TV. Ji xwe em hemû jî zanin îro grûp grûp milet diherikin tên bi ber bi bendava şehîdan. Hatina wana li vê dekê ji bo piştgirtiya Şervanên menî YPJ ê Qesedê ê ku di çepelê şer de berxwedanî dane li hember dagirkeriyan dewleta Tirk û mirtezeqên mîlîşyatên bi navê wêna ê ku nav li xwe kirin pê re kar dikin. Berxwedanîk mezin beramberî wêna bi îrade û sekna Şervanên Qesedê hatiye kirin. Li kêlek wê berxwedaniya han wek malbat û milet ji keç, xort, jin, kal, pîr hemû kes hûn dibînin wêneyê wêna tên diyarkirin ji cîhanê tevî jî re ku her kes tê diherike bi ber bi ber bendava şehîda di tên piştgirtiya zarokê xwe ê Qesedê li vê dekê bên kirin û ev peyama gotê dayîn peyama yekemîn e di cîhanê hemûî de yanî em fêr bûne dema ku şer li ciyekî tê derketin derxistin miletê wê mintîqê Her kes xwe ji wê derê dide alî, xwe dûr dixe, dirin bi cîna de tagê ew xwe têxin ewlehiyekê saxlem de lê şervanê wanan di wê nuqta herî germ berxwedaniyê dikin. Ema li Bakur û Rojhilatê Sûrî gel tê nuqta herî germ di nuqta şer û di çepelê şer de li kêlek zarokên xwe, li kêlek şervanên xwe, li kêlek qîzên xwe disekinin him piştgirtiya wan dikin him ew jî berxwedaniyê dikin yan hebûn yan tinebûn bi quwatê me re. Ya di duyemîn peyama duyemîn yanî ev peyamekê ji cîhanê tevahî re. Ku şerê gelê şoreşgerî di Bakur û Rojhilatê Sûrî de ew bi pêş dibe pêş ketiye û ew milet bi xwe bi xwe îsiyetîva xwe digire bêge li quwetekê tenzîmî vegere yan jî quwetek eskerî wana tewcîh bike an jî di dimnê tenzîmekê rêxistinekê heta berê xwe bide nuqta şer û çepelê şer de ez bawer im ev dibe di Vêtnamê de Gavin hatin avêtin hinekî gel alîkarî bi şervanê xwer kir lê negiha asta Bakur û Rojhilatê Sûrî ku îro bi kalê xwe, pîrê xwe, ciwanên xwe, zarokên xwe wêneyî tê xuyanîkirin jî li vê de li bendavê ji heft salî heta heftê salî jin, kal, pîr, zarok hemû jî li vê dekê tên xuyanîkirin. Ji bo wêna jî em dibêjin Berxwedaniya ku gel pêşkêşiya cebhê wênî şer ê yekemîn bikin wê ew berxwedanî her bi ser bikeve û wê her bilind bibe û ti kes nikare ne dewletên dagirker ê ku dixwazin xaka dagir bikin û yek jê xaka menî Bakur û Rojhilatên Sûrî bi bixwazin dagir bikin wê qet nikaribin îrade û fikrê miletê ku zarokê li ser heft salî jiyan kirî û heta ê heftê salî piştgirtiya wê nadike wê qet nikaribe bi tang û topê xwe û bi sîlehê xwe nî pêş ketî û bi hemû hêza xwe nî ku hêza siyemîn di cîhanê tevî de di asta di dewletên navnetewî de jî ewaya wê qet nikare bi li hember îrade û fikr û felsefa ku em li ser hatine jiyankirin bandor bike û em dibêjin her û her em ê tekoşîn û berxwedaniyê bikin ta em bigihên armanca xwe bi azadî. jiyan bikin di Sûriyeke demokrat de, Sûriyeke hevbeş de, Sûriyeke wekhevî de, Sûriyeke aştî û azadî tê de di nav hemû netewên xwe em tê de jiyan bikin û serkeftinê ji we û quwetê xwe em dixwazin. Ez ji te re dibêjim her bijî ji te re jina Kurd serkeftin ji bo we. Û ji bo hatina me nîvê dekê jî em dibêjin yanî em jî bi malbatî hatine keçek min di şer de yî di çepelê şer de yî ji xwe ji destpêkê de û anha jî em û malbatê xwe qîzê xwe nî din jî em hatine piştgirtiya him hevalbendê keça xwe nî di şer de û him jî piştgirtiya wê em bi war di çepel di şer de disekinin û em hazir in ji her tiştî re çi bê ser milê me em jî hazir in. Her bijî ji we re serkeftin ji bo hemû quwatê me. Spas. Merhaba. Merhaba ser çava. Qewet bişter yadê. Qewet bişter jî sax bê spas. Yadê îro tu wek dayikek Kurd tu li bendava Tişrînê nêzî sed rojî. Çi peyama te yî wek dayik dikare helwestê xwe ji me re diyar bike? Em xêratina vê qenata Stêr TV dikin. Destpêkê em malbatê şehîda em ser saxiyê ji wan re dixwazin. Em hatine ser bendava Tişrînê nêzîkî sed rojê me ye. Em bendava xwe diparêzin, pişta qeseda xwe digirin. Zarokê me Hemîd Şera de ne. Em ji bona wana em av ava me ye, dar darê me ne, ax axa me ye, em vê axê naberdin heta dilopek ji xwîna me heye. Em ser fikir û felsefa serokatiyê em xwe jiyan dikin. Bi rastî yanî berxwedanîke herî mezin ev sed roj e, berxwedanîke herî mezin li bendavê çêdibe. Yanî bi gel ve û bi şervana ve. Îro di tarîxa de çênebûye gel wek gelê şoreşgerî, gel û şervan bi hevdû re cebhekê de bin. Yanî tarîxa de çênebûye ev ewel car e di tarîxa ku çêbûye di Rojavayê Kurdistanê, Şerq Şîmal Sûriya çêbûye. Ema îro em li vê derê ne, bi rastî em dev ji bendavê naberdin heta ku em rêzgar nekin. Em di wê heyvê peymanê de ne, wê çika xwe de ne, no em karibin serokê xwe jî rêzgar bikin. Em dibê yanî no. Dema pêş de serokê me jî werê nav me de azad bibe, em em jî azad bibin. Jin bêtirî xwe yanî bi qit'ak ji cismê xwe didê vê şoreşê. Dibêjî zaroka xwe here welatê xwe rêzgar bike. Em wekî jin em helwesta me diyar e. Yanî di tarîxa de çênebûye. Îro va li vê derê ev çiqas ev 14 sal e. Li şerê ku çêbûye di nava Sûrî de bilexes yanî vî qasî ve her û her jin li kolana ye û jin ser piya ye û jin azadiya xwe digerê û jin azadiya welatê xwe digerê û ya serokê xwe digerê. Yanî em heta em karibin jî em ê ser de em ê ser ninga bin, li kolana bin, li devera bin heta em karibin em ê şervanê xwe em ê pişta wa bin, em ê li pişta serokê xwe bin, em ê ser fikir û felsefa serokatî xwe jiyan bikin. Azadî ji bo Serok Apo ez dixwazim û Bendava Tişrînê serkeftina Qesedê û YPK'ê û YPJ'ê dixwazim. Her bijî ji te re yadê û serkeftin ji bo we û kar û xebatê we. Ser serê min, ser çavê min. Belê temaşevanê me niha jî em giyan dawiya xeleka xwe, em hêvîdar in we demeke xweş bi me re derbas kir, heta xelekeke nû hûn bimînin kêf û xweşî dê niha jî bi xatirê we.